Di keş û hewayeke sar a çileya zivistanê de weke kevneşopiyeke qedîm gelek Mesîhiyên Ortodoksê ji bo pîrozbahiya salvegera waftîz û rojbûna Hezretî Îsa li Stenbolê xwe avêtin nava ava sar da ku xeca li deryayê hatiye avêtin derxin. Xeca bi baweriya Mesîhiyan temsiliyeta Hezretî Îsa dike bi destê Patrîkê Patrîkxaneya Fener-Rum Bartolomeos ve li deryayê hat avêtin. Kesên ji bo xecê derxin tevî hewayeke sar di nav avê de ketin pêşbaziyê da ku berî her kesî xwe bigihînin xecê. Thanos Apostolakis ê gencê Yewnanistanî pêşiya her kesî xwe gihand xecê û ji avê derxist. What about the celebration? Cara ewl beşdarî vê merasîmê bûm û di nava bîst kesan de ku xwe avêtin nava deryayê bûm yekem. Hewa sar e, av jî sar e. Lê dilê min xweş e. It's too cold for me. It was really an honor to attend this ceremony. Ez şanazim ku beşdarî vê seremoniyê dibim. Xweziya min û hevalê min bû ku ji welatê xwe rabin, werin û li vir bikevin vê ava paqij. Wextê me gelek xweş derbas bû. Hinekê sar e, lê em pê ciwan dibin. But now we feel so Li gel sazkirina ev kevneşopiya bi hezaran salan e didome li nava dêra Aya Yorgiya Dîrokî bi serkirdeyatiya Bartolomos ve bi beşdariya gelek Mesîhiyên ji Stenbol, Yewnanistan û Ukraynayê rêw resma olî jî hate kirin. Di merasîma olî de ava ku li ser wê dua hatin kirin û ji hêla Mesîhiyan ve weke ava pîroz tê binavkirin, beşûşeyan hatin tijekirin û vexarin. The message of today is the epiphany of Jesus Christ. Pêxember İsa li çemê Urdunê û ji aliyê vaftîzvan Yehya ve hat vaftîzkirin. Îro ji bo Mesîhiyan rojek mezin e. Ew ava pîroz e ji aliyê patrîark ve hatiye pîrozkirin. Mîna ava çemê ku İsa pêxember li Urdunê hatibû vaftîzkirin. Tu dikarî vexo bixînî. Gelek baş e. Christ was blessed with water from Jordan. Merasîma her sal şeşê çileyê ku li nav Mesîhiyên Ortodoksê weke rojbûna Hezretî Îsa tê dîtin birê ve diçe, bi xandina beyt û duayan bidawî bû. Erjan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.